Em ê li ser nexşeyê li rewşa Sûriyê binerin temaşevanên hêja. Ev heremên perava Sûriyê ne. Lazqiyê, Ceblê, Tertûs û heta beşek ji Himsê şerekî mezin li wê derê çêdibe. Wekî niha jî me bi we re bi parve kir hêzên desthilata Şamê û him jî çekdarên ku li wê derê hatine avakirin şerê hev û din dikin lê sivîl li wê derê dibin qurban. Bi taybet Elewî êrîş li dijî gundên wan têne kirin. Malbatên sax li van deveran hatine kuştin bi taybet Ceblê gelek komkujî li wê derê çêbûne. Gundewarên Laziqiyê dîsa komkujî li wê derê çêbûne. Li gor Çavdêriya Sûrî a Mafê Mirovan ji me re ragihand ku 52 Elewî yên sivîl li wê derê hatine kuştin. Ne tenê li peravên Sûriyê, li başûrê Sûrî jî niha tevlihevî heye. Bîner Neca, Xwedê Giravî, desthilata Şamê vê gavê hatiye avakirin, Kongra Nîştîmanî çêkir, programa destûrê derxist lê li Sûriyê ewqas tevlihevî heye. Li Siweydayê xelkê ragihand ku ew vê desthilatê qebûl nakin. Yanî xwepêşandanek derket û gotin ew Bi vî rengî desthilatê qebûl nakin, divê welatekî nenavendî çêbibe. Ji xwe li Der'a jî niha hêzên çekdar li wê derê derketine, ew jî çeka xwe radestî hêzên Şamê nakin. Li Quneyterayê jî Îsraîl her diçe lê pêş dikeve. Çend bajar, herî dawî bajarê Siwês li wê derê bi dest xist û ji bo van her sê deveran ê başûrê Sûrî, Îsraîlê hişyarî daye kotî ew qebûl nake kes nêzîkî wan bibe. Yan jî biçe li wê derê ewlehiya wê derê tevlî hev bike çimkî dibêje ku gerek sînorê wê aram be. Li perava Sûriyê bîner rêja sê hêz vê gavê xwe ragihandine û hatine avakirin. Em ê navên wan ji we re bêjin li gor ku wan xwe ragihandiye navê yekê Mertala Peravê ango Dir'a Sahil bi erebî jê re tê gotin ya dinê Lîwa Cebel Ew jî hêzeke çekdar e vê gavê li wir derketî ya din Meclisa Leşkerî ya Sûriyê. Evan hêzan xwe li wê derê ragihandine û dibêjin ku ew di ber Elewiyan de şer dikin û li hemberî evê desthilatê disekinin. Li gorî ku wan ragihandiye ew ê qebûl nekin ku ew desthilat li wê derê serwer bibe yan jî bi cî bibe. Nayê zanîn bê ka ev ji hêla kê ve hatine birêxistinkirin lê halê hazir daxuyanî û belavok ji hêla wan ve derdikevin.